بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. Ez ji we re di xebera bêjim wilo kurmanciya xwe seqet wê hûnê qîma xwe bêyênin. Sebebê seqetiyê jî belkî ne ji min bê ye. Wextê ku medresê me heba zimanê me yî zikmakî li meeliman dibana, zanam dê kurmanciya min jî lo baştir bana. Îro tiştine xerîb bi min re derbas bûn ez dixwazim ji we re bêjim. Yek jê di qorzîgeya wilo rê de çarrê bû. Ez û Foxekê li qey hev bûn. Ê şêr zirna min de yanî xerîb bû camêr ne ji we bû. Bes belkî rikabin guhan binivêne divegeraha. Çav li min kir wilo em kurmancî dibê hebitî ma sekinî feqîro yaw bo ev der cihê ne misilmana ye ev mala feqîro şaş bû ev ev vir dihatiye wilo şiûrî wî wilo da naskirin yanî. Ya diduwa ez dimeşîme liqay pîrekê bûm yanî 40 50 salî bû. Serê wê tazî bû bê bê îşar bû bê tiştek bû. Dibê ku seroka wê serê wê deketibê û dibê ku feqîrê jî ku îro eyda hema ez jî weke va xelka ez ê weke dibê ez jî şebatî ku te ketibê yanî. Çav li min kir wextê ku ez di ber re çûm, destê xwe avête cilikên zem, çilwa dabû, merş bû, sicade bû, tiştê ku bi dest ket avête ser serê xwe. Ez di vir de heqîqeten wilo ez êşam. Wextê ku ez hatim niha birê de pîrekekê dîsa çav min kir min ji xorta re got go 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 qirikê govan sofîk jî hatiye. Yanî demek çiqa em mela û şêx û sofî çiqa em xwedî sûc in, çiqa sûcê me giran e ku elaqa me bi miletê me re bûye xerîb. Yanî wextê ku ez rabim hêla miletê xwe bisekinin xerîb tê naskirin. Ew zilam dimênê şaş çawa şêx riya li vir ketiye. Ev feqîra pîreka ku serê wê tazî, eger ez hêla wê sekinî bane berî niha, zanîba saxbûna wê saxbûna min e, mirina wê mirina min e, wê berî sih salî îsmala wê serê wê bane. Welakin feqîrê fêm kir ku şêx û mela nanê xwe di zeyta xelkê de dikin, saxbûna wî jê re ye, wextê ez bimirim li min napirsê, ya bo dismala te jî şêx ji te re. Ew ê zan kir ku dismal a şêx e, wextê ku şêx li min napirsê, dismala wî bere jê re bê. Ez dixwazim ji we re bêjim. Ev suretê xelet divê rast bibe. Heyat sihê tê guhertin, hûn dibînin bê çawa dinya mewc lê dikevin. Em jî divê vegerine sewabitê dînê xwe. Em ferqê bigirin navbêna nesê me yê muqeddes ku Quran e, suneta pêxember e û di navbêna Ştexalî û gotin û fitwê bav û kalê me di 1300, 400 salî ku ne minasibê wê Quran û sunetê ne. Îslam mafê cemî'ê mileta tê de heye. Ne maqûl e cihê miletê Kurd tê de nebê. Ez daha baş we dibêjim, ne maqûl e cihê miletê Kurd di Îslamê de nebê. Wextê hûn pê bihsin ku cihê we di Îslamê de nîne, ez jî bi we re. Weke çawa Ensariya ji Pêxember re gotiye, gotiye, Eddemu eddem welhedmu elhedm. Mesîrê muşterek, Eddemu eldem welhedmu elhedm. Wextê ku ez vê dikim, ez ne ku ji dînê xwe derdikevim ya ji dînê xwe dûr dibim. Pêxember aleyhi selatu weselam mal li muhacirîna bela kir. Muhacirîn yanî pismamê wî ne. Ensarî xerîb in. Îştexalî bela bû. Îştexalî bela bû.